Sala xwendinê 2015-2016 li Girtîxana Jin û Sinêlan li Duhokê bi ahengekî û bi amadebûna mamosta û kesûkarên girtiyan dest pê kir. Em dixwazin li dawî babet girtî û ragirtiyê sinê li tenkeyên ew çaksaziyê pitir îhtîmamê bidene zarokê xwe çunke qutabxane merheleyeke û merhela duyê jî mala dest pê diketin terbiye di malê dest pê diketin dawî ba pitir ketin û bilden xwendin Tiştekê zorê fere nehêlin zarokê tu wa paşa roja xwe peşêman bibin bînin kevne çaksazîya da. Mamosta û vekolerên derûnî yên girtîxanê amaje didene hindê ku jiyê sinêleyê jiyekê hestiyar e û pêtivî bi giringiyeka zêdetir in û bi taybetî jî ji layê mamosta û kes û karên wan ve. Netîce îhmala deybaban e. Rastî yanî. Ka wek ez mamosta me li vêre ve hende sal ez vêrê dewam dikem. Ez wisa dibînim yanî rastî xêzana wa çi îhtîmal pê nedaye. Yanî ez hez dikem min êk axiftina heyî yanî ev ê derdikevin ez hez dikem deybabet wa pitir çavê xwe bidene wa. Çiku çi dembê xwe heye biçîkî. û her sinêlekî dikevte di nava çaksazî de ekîd yî tûşî hindek kawdan û hindek arîşa bû vîrê ya fere em vekoler mamosta rêveberî perwerde hemî reqaba harîkariya van qutabiya bête kirin. Hind ji qutabî û girtiyên sinêle jî di nava çaksaziyê de zêdebarî geşbîniya wan bi salaniya xwendinê Dixwazin lêborîneka giştî ji layê parleman û serokatiya herêmê ve bi wan bihête derkirin û derfeteka dî ji bo wan bihête vekirin. Me divê fermanber û mamosta horîkoriya me bikin ev sala sala xwendinê de serkeftî bîn û em gelek. Zanîn em ê dikeftîne xeletî bes xeletiya xwe dubare nekin û înşallah em hemî serkeftî bîn û dest li xwendina xwe bernadan înşallah. La ev sala me daxwaziya hey Ku bes harîkara me kin em ji vêrê derkevîn. Me vê daxwaziya serokê daxwaza lêborînga giştî hebitin bo sicniya. Çunku sicnî tehemilê nakin vê serok lêborîna giştî bo me hebitin. Niha di nava çaksaziya jin û sinêlan li Duhokê 78 girtî û 39 ragirtiyên sinêle û dîsan 43 girtî û 13 ragirtiyên jin hene. Her wekî Rêveberê Çaksaziyê bo me xuya kirî, rêjeya awaran û qeyrana aborî kartêkirineka nîgetîf kiriye ser karê rêveberiyê. Şîmal Berçî, NRT, Duhok.